Li bajarê Idlibê 25 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dane ku di navwan de 10 çekdarên İslamî jî hebûn. Herwiha li gundewarên bajarê Idlibê jî 15 sivîl di encama bombebarankirinekî tund ji aliyê rejima Esed ve jiyana xwe ji dest dan ku di navwan de 5 zarok jî hebûn. Li bajarê Helebê jî di encama bombebarankirina rejima Esed û balaferên Rûsî 20 welatiyan jiyana xwe ji dest dan ku di navwan de jî 5 çekdarên İslamî hebûn. Herwiha li gundewarên bajarê Helebê jî 4 welatiyên sivîl di encama topbarankirina rejima Esed jiyana xwe ji dest dan. Her li taxên bajarê Helebê di encama topbarankirina grûpên İslamî ji taxên dibin desthelata rejima Esed de 2 zarokan jiyana xwe ji dest dan. Li gundewarên Şama paytexta Sûriyê jî di encama şer û pevçûnan 8 welatiyan jiyana xwe ji dest dan ku di navwan de çekdarek İslamî hebû. Li Gotel Xerbiyê jî 4 welatiyên sivîl di encama wan şer û pevçûnan de jiyana xwe ji dest dan. Her li ser rewşa Sûriyê ku hewlên siyasî ji bo ragihandina agirbestekî demkî li bajarê Helebê ji aliyê şanderê navdewletî ji bo Sûriye Stîvan Dîmistura ve têkirin. Dîmistura di Kongrekê Rojnamavanî de ragihand ku biryar e îro civînek li Cinêfê bê li darxistin ta ku rewşa şer û pevçûnan li Sûriyê û bi taybetî li bajarê Helebê were gengeşekirin ku biryar e agirbestek demkî dema wê 48 demijmêr bê ragihandin. Herwiha şanderê navdewletî dazanîn ku her yek ji Amerîka û Rûsya jî matirsiya xwe ji rewşa şer û pevçûnan li Helebê didin diyarkirin û hewla çareseriya wê dikin. Ji aliyê alîkariyên mirovî ve ji bo welatiyên Sûrî, şanderê navdewletî ji bo Sûriyê ragihand ku ewan erkê tîma alîkariyên mirovî ji bo Sûriyê rawestandine. Ji ber ku nikare bi serbestî alîkariyan derbasî deverên dûrpêçkirî bikin. û serbar kir ku alîkariyên mirovî ev e bêhtir ji heftiyekê derbasî Sûriyê nebûne.